Hevalekî pirsiye dibê ma got pîrek di adeta de bê karê ji xwe re zikr û selewata bidê? Belê dikarê. Pîreka ku di adeta de bê nikarê li mêj bikê, rojî bigirê, Quranê bixwênê, jin û mêr têkiliya cinsî nikarin bikin, navbera kabokê û navikê nikarin dest bidine hev, henek û leyîstika bi hev re bikin. Lê ji xeynî Quranê, ji xeynî xwendina Quranê çi zikr û selewatê dî hebin, duayê dinê ku hebin, La ilahe illallah, Allahumma salli ala Muhammed, Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber dikarin ji xwe re bixwênin. Kitabê dînî ji xwe re bixwênê, hedîsan karê ji xwe re bixwênê, awa Quranê tenê nikarê bixwênê û hew. Sûretê Mu'mîn ayeta 57 a. Dîsa di behsa erd û asîmana de Xwedê Teala halo dibêje, Me hişyar dike, me agahdar û xeberdar dike. Dibê çi? Le xelqus semawatî wel erdî, çêkirina asîmana û erdê. Ekberu min xelqin nas, ji çêkirina însana meztir a. Çêkirina erd û asîmana ji xulqiyeta însanî meztir a. Welakinne ekseren nasî la ya'lemûn, lê belê Zehfê însana vî tiştî nizanin. Zehfê însana vî tiştî nizanin. Dîsa hey me behsa erd û asîmana kiriya em ê Di behsa erd û asîmana de ayeteke din ê jî em ê bêjin. Temaşevanekî me dîsa dibêje dibê heft sala kurê min bi mekînê ve girêdayî bû ma xêr jê here an nîne. Belê. Ew mekîne maneya keyfê ya. Eziyeteke, îşkenceke, helbet nexweşîke wî heye heta bi wê mekînê ve girêdayî ye. Ji wî re jî xêr heye û ji dê û bavê wî re û yê ku xizmeta wî kirina ji wa re jî xêr heye. Sebir kiribin û xizmeta wî kiribin ew jî pê xudan xêr dibin. Gelek hevala selam daya em dibê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat Xwedê xêra we qebûl bike. Û yeke dinê pîreka di heyza de nikarê herê camiyê jî ev jî me got. Belê hevalekî gotiye ka behsa ezabê qebrê bike. Yaw ezabê qebrê heq e. Em nikarin înkar bikin. Lewra hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam eşkere eşkere behsa ezabê qebrê dike. Û Quran jî behsa ezabê qebrê û navê qebrê nabêje îşaretî bal hebûna ezabê qebrê dike. Lê belê hedîs eşkere eşkere behsa ezabê qebrê dikin. Divê ku em bawer bikin. Lewra bingeh û kehnî û jêdera Îslamê didona, Quran û hedîs, Quran û sunnet. Quran û sunnet hevdu timam dikin. Dîsa ayetek ji sûretê Mulk got bê sûretê Tebarekê awa got piştî eşayê gum ho bixwînî xêr a. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ê got vî sûretê Mulk sûretê Tebarek bê Tebareke lezî biyedîhil Mulk vî sûretî her êvar piştî eşayê em ho bixwînî beriya em ho razê êvar em ho bixwînî înşallah dibê sitar ji ezabê qebrê. Belê. Rabbê alemê di wî sûretê Mulk ayeta sê û çara de hal dibêje. Dibê Ellezî xeleqe seb'a semawatin tîbaq. Ew Xwedayê ku heft tebeqa asîman xuliqandine, çêkirine. Ma tera fî xelqir rehmanî min tefawut. Di çêkirinê Rehman de newekhevî tu nabînî. Yanî ku bêwela nakeve bi wara hev de, bê eyar û bê serî wilo tu tê de ne kêmayî û noqsaniya tu nabînî. Farci'il basar, de çavê xwe lê vegerêne. Ka ji xwe re li erd û asîmana mêzine çavê xwe lê vegerêne. Hel tera min futur, tê hinek qelş û terk û kêmayiya tê tê de bibînî. Summa rci'il basar, dêze çavê xwe lê vegerêne. Kerreteynî, du cara. Te carekê lê mêzan, te ti kêmayî û noqsanî û qelş û terk tê de nedîtin, dîsa lê mêzêne. Yenqelib îleykel basaru xasiyen, wê çavê te li te vegerê. Bi rezîlî û bi riswayî wehuwe hesîr betlandî betlandî rezîl û riswa wê li te vegerênê. Wê li te vegerê. Yani tu kêmaya tê de nabînî îdî wê wilo bê. Ayeteke din e dîsa behsa asîmana sûretê Zariyat ayeta 47 û 49. Dibê wessemaa beneynaha bieydin Me asîman bi qewet me wî xuliqandiya. Me asîman xuliqandiya bi qewet. Bi qeweta xwe me wî xuliqandiya. Wa inna lemûsî'ûn û em kaînatê em asîmana fereh dikin. Fereh. Weke peqpeqonkeke ku tu piv bidê, tu biwermênî. Lê çawa wilo mezin dibê, em asîmana jî fereh dikin. Kaînat, asîman çiqa diçê fereh dibê, li xwe zêde dikê. Weke wê peqpeqonka ku tu diwermênî, tu piv dikî de. Ha weke wê asîman fereh dibê. Ev jî mucîzeke Quranê ye. Ev jî mucîzeke Quranê ye ku 1400 sal berê behsa ferehbûna asîman a. Weke wê peqpeqonka ku diwerimê. Tişta ku Quranê 1400 sal berê gotiya Ha niha ji nûka bi cîhaza bi wa teleskopa tesbît kirina ku rast a wilo diwerimê yanî zêde dibê. Ev jî mucîzeke Quranê ya. Sûretê Zariyat ayeta 47 û 49. Wel erda fereşnaha û me erd jî raxistiya feni'mel mahidûn. Em xweş ê ku raxistiye û pehn kiriya. Wa min kulli şeyin xeleqna zewceyn û ji her tiştî me cotecot nêr û mê me xuliqandiya. Leallekum tezekkerûn deqena hûn muheqeq hûn ji xwe re ders û îbret hûn bigirin. Ev jî mucîzeke Quranê ye. Dibê me hemû tişt nêrê wê jî û mêyê wê jî me xuliqandiye. Nêr û mê. Em dibê qey nêrîtî û mêyîtî di navbera însana û heywana de heye. Mesela însanê nêr heye ê mê heye. Heywana nêr heye heywana mê heye. Cin, cinê nêr hene ê mê hene. Em vê wilo dizanin. Lê ji xeynî tişta bi rih, tiştê bê rih jî Di nav geyê de, di nava dara de fêkiya û teama zîraet û tovik û geya çandiniyê de jî nêrîtî û mêyîtî heye. Nêrîtî û mêyîtî heye. Ji xeynî weke geya wa yanî di nav axê de û madenê dinê de jî nêr û mê heye. Hemû tişt nêrê wê heye û mêyê wê heye. Ev jî Quran 1400 sal berê vî tiştî ji me re dibêje, hê nû însana bi bi xêra va cîhaz û mîhaza tesbît kirine. Hevalek dibê gua yekî zilamekî zewcandî herê salekê li deverekê bişixulê û bi ser mala xwe de newê ma nîkaha wa betal dibê an na yanî jina wî jê tê berdan an na. Nexêr. Jin jê nayê berdan. Yanî 100 salî jî zilam û pîrek ji hev dûr bin heta ku zilam jina xwe neberdê nayê berdan. Ya berdanê nayê berdan. Lê belê mana wê ne ew e ku êdî zilam wilo xwe ji malê dûr bike, mana wê ne ev e. Bila xwe dûr neke ji mala xwe. Yanî ne baş e ku zêdî çar heyva zilam xwe ji mala xwe xwe dûr bike, zilamê zewcandî pîreka xwe çar meha zêdetir bi tenê bihêle, ne caiz e şer'en, bi kêr nayê, îlla wextê ku bi riza pîrekê bê, Ji bo îşekî, karekî ku bi riza pîrekê bê, dikarê zêde li îşê dinyayê li derve bimênê. Lê dîsa jî welo bi riza pîrekê jî bê, bila zilam pîreka xwe zêdê çar heyva nehêlê bi tenê nehêlê, heq e ku serê çar heyva carekê îlla serekî li mala xwe bidê. Ev ya. Ya qenc û baş ev e. Şoyî di vî zemanî hê çêtir e û hê baştir e.